Ay. اسمه مالت قالين نايل أحمول بهلي بالموتور بلاد Oy, hani ben 6 دقيقة 7 دقيقة دست بي بكر. هفالو اف 5 درس لسر يوتيوب تون نبو ما خواستم مي 5 درس اولي وانا دوباره بكن لسر يوتيوب برا وانا جي هبه جبربي موا درسانا هزي دوباره بكن بخوازه اوجور جي وقت دوباره قناة برا درسانا لسر يوتيوب هبه باشي لسر يوتيوب جي سر راس بكن قالك تبليه بيتشي يعني هناك فيديو كجاناي قالك سر راس بكن زوجي سر راس بكن بخير وسلامات. نفسك أصدقائي الفابet مجار إلو الفابet وزرافين كردية جبركو مجارة ما درس ما عولجي لسا الفابet وزرافين كردي بو كم نذكر سلايت المجهوبية ين كوميد واتساب دن گر درس پی دی وی او پتونم ول کانج وا کومانا در کش بر کوازی سچا روجا وا پنج ویدیو انا بکشینم پنج درسا و داوی کوما واتساب خلاص بقرا ايه نكمل درسا دكانش كوما واتساب دركب ين زمان
Oy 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 oy. سه دقیقه مما کۆمامەیە ئەدەبیاتێ ئەس باوەرم ئەوەی ژار سەرسەد کەسی ڕەبێ ji ber ku koma Bismilê ya Mêrsînê ya Cizîra Botan ya Amedê ya Stockholmê û pênc-şeş kes Rojava û hinek ji bajarê Ewropayê yên dinê hevalê tevlî bibin û dibên ew sersed kesî kevin ji ber ku mamosteyekî telefonê kir got dixwazim xwendekarê xwe ya sta duyemîn tevlî bikim ew ê ji tevlî bibin gel cî hebe û ji tevlî komên edebiyatê bibin ew ji we re baştir bibe ê bixwazin دقات mema wemê dest pê bikin bixêr hatine dîsa ser çavar hatine dersa me îro waneyê me îro alfabe û zaravayên Kurdî ye ji ber ku gavan me dest zimanekî dikir lazim e me re dîroka wê jî bizanibî yanî ziman ji ku hat çawa bû ji ku hatî bingeha wê lazim bibûne wek me re temelekî xanî deyne yanî tu nikare hema xanî lêkî lazim e tu temelekî deyne em jî dixwazin wek Kurte dîroka ziman û zaravayên Kurdî bêjin îro yanî nivîsa me ya ewilî alfabeya ewilî wek em dizanin gava çîk bûye alfabe ser rûyê cîhanê gava nivîsê dest pê kirî Kurd jî li vê derê hebûn Kurda jî nivîsandî yanî hemû wek welatiyê dinê wek milletê dinê netewên dinê Kurda jî dest bi nivîsê kirî wê demê kîjan nivîsebû gava cara ewiliyan dizanin yanî gora dîrok zan dibêjin dema Sumeriya di nivîsê dest pê kirî niha anka yanî belkî dîrok bê guhertin ama em gorî wan dibêjin wê demê Kurd dîsa li Mezopotamyayê bû û Sumer jî li Mezopotamyayê bû bi rastî Kurda jî ger wan nivîsan dibe ger nivîs hebûye Kurda jî nivîsandiye her millet li gorî devoka xwe dinivîsî yanî gava em alfaba latînî îro dinerin
her alfabet lugori kırıku denge var. Her alfabe lugori kırıku denge var. Kurda jivar rekili. Yani her bu dema alfabet bu karanine kurda wanji kırını vak kırıka hovar devoka hovar denge hovar şekil jirdanine. Yani alfabe şekli denge. Şekli denge. Resmi denge. Veneyin denge. Vak puzzle ki yani em denga da bihisin em resim açedikine liser kağızı liser vak nivisi vene açedike. Vene ku dengti em açedikine. Kurda jve demir gori denge xol gori zanina xol resim çekirne. Nivisan diye. Jam jve niviser dibin jvi resmar dibejin nivis. Borun denge telefonum da kribu. Vak megot berizayne nesidi de dema imparatoriya medad yani gava kurt edi derket meydani kurt derdikeve meydani u dest binivisedeki Lugori dengu avazê xwe alfabe kartîne ew wê demê dema imparatoriya medan de dema ola zerdeştiyê dibe serdest fermîtî de dema imparatoriya medan de zimanê ola zerdeştiyê dibe ola medan. Ji ber ku wê demê ol hemû tiştî pirtûk nivîs ji bo ku pirtûk bên xwendin tê belavkirin ji bo pirtûka pîroz bên xwendin tê belavkirin Kurda wê demê dibêjin ku zend awesta pirtûka zerdeşt ya zerdüştiyê bi zimanê Kurdî hatî nivîsandin hekî li ber goha dikeve yani dîrok nas dibêjin ki zerdeşt Kurd e û zend awesta jî Kurdî hatiye nivîsandin. Dibêjin hinek kes dibêjin bi zazakiyê di milkiyê hinek jî dibêjin bi Kurdiyê yani av esta dibikî zazakî bi ama wan gorî xwe nivîsandiye. Anha nivîsa mîxî wek me got herkes li gorî dengê xwe bi kar tînû bi alfabê dinivîse sî û şeş tîp di nivîsa mîxî de heye. Nivîsa mîxî de sî û şeş tîp hene. Kurda dîsa li gorî deng û qirika xwe fonetîka dengê xwe şeş tîpê dinê lê zêde kirine. Şeş tîpên lê zêde kirine çil û dide û li gorî alfabeya mîxî ya Kurdî ya yekemîn ya niha dîroksan dibêjin arkol dibêjin ku ev alfabeyê ev alfabe Kurda cara yekemîn bi kar aniye û pirtûka zend awestayê bi vê tîpana hatiye nivîsandin. Wek çepê dest pê dike wek anha ya aramî ne ji aliyê rastî ji aliyê çepê dest pê dike ev alfabe. Berî zayînî nehsilî yani nêzîka 3000 sal berê Kurda alfabeya mîxî nivîsa mîxî bi kar aniye. Alfabeya me ya duyemîn alfabeya Pehlevî Pehlevî hîna jî tevkaranîn berî zayînê dusûlî dest pê kirî niha jî hinek kes vê alfabê bi kar tînin Kurda dîsa me gotiye her dema gava olek tê guhertin Kurda jî ew alfaba bi wê pirtûka pîroz wê demê li gorî wan alfabe guherandine û dest xebitandinê kiriye. Ev kengî bûye ev alfabe berî zayînê dusûlî dest pê kirî heta ku Müslîmantî hatiye Anatolya navîn. Kengî Müslîmantî tê Anatolya navîn 678 dest bawerim Müslîmantî hatiye Anatolya navîn hatiye Kurda kirî wek ola xwe ola wanê fermî ya Müslîmantî 678 ne şaş bim yani di we derûdorana deyîn ji ber ku fethkirina Amedê di wê dîrokê de yani cara yekemîn bi gelî bi komî bi netew Kurt bûne Müslîman ji ber wî hawî
pişti hatta ve deme Kurda alfabeya pehlevi bkarani u dve naha ve alfabe Portekî heye ew Portekî bi soranî hatiye nivîsandin alfabeya pehlevi. Li vê derê alfabeya keyê alfabeya masî soratî jêr dibêjin masî soratî jêr dibêjin divê li gorî dîrokzanekî Ereb İbnî Wehşî Kurda alfabeya masî soratî jî bikar anîne. Dîsa li gorî wî ev alfabe 36 tîpin hema Kurda 6 tîpê dine lê zêde kirine. Dîsa kirî 42 tîp. Divê li vê Pirtûkê vê alfabê de var du camerana aliyê Şamê Kurdin li aliyê Şamê xwar Pirtûkên zanistê pênivîsandî. Pirtûkê zanistê pênivîsandî û du sê Pirtûk pênivîsandî hîna jî hene divê wergera wanê Erebî hatiye kirin. Masî û soratî navê du kesayê navê du kesayê yek masî yek soratî va Pirtûkên li ser xwezayê li ser çandiniyê ser her du çandiniyê ya jî av derxistinê şitlan li ser wana ser çandiniyê hatiye nivîsandin dibêjin sê Pirtûk bi vê alfabê heye û niha Pirtûkxaneya Ereba de wergera wê Erebî hatine kirin. Kengî ev piştî zayînê heysîd û pêncî û pênc piştî zayînê heysîd û pêncî û pêncan de hatiye bikar anîn. Alfabeyan ezdiyan ya sehrî em dibêjin. Çima dibêjin ya sehrî alfabe çima bi sehr. Em dizanin heftê û du ferman bi ser Kurda da hatiye. Ser Kurdên ezdî de hatiye. Kurd êdî ezdî li kîderê dihat qetilkirin. Wan ştirsa Pirtûkê xwe pîroz veşêrin. Pirtûkê xwe pîroz veşêrin. û ji bo kesek nizanî ve ew Pirtûka pîroz ya alfabeya ew Pirtûk ya pîroz ya ezdiyayê ew ji xwe alfabeyekê bikartînin alfabeyekê amade dikin Gêndî wa ê alfabe amade kirine şêxê wan ya jî babayê wan kesekî nê nikare bixwîne ji ber ku kesî nikarî bixwenda û hinek sehr li ser çêkirî wek kaxizê tiştek nexuyayî tu agirekî didi binî tê xwendin tiştekî wiha çêkirine loma jêr dibêjin alfabeya sehrî. Ev alfabe 31 tîpe û tê xebitandin hîna jî Kurdên me ezdî vê alfabe kar tîne navê du Pirtûkê wan hene her du Pirtûk jî bi vê alfabê hatiye nivîsandin mishefa reş û kitêba cilvê hatiye nivîsandin ew jî piştî zayînê 1500 de ye 1500 de yani 60 sal berê 60 sal berê ew jî wek alfabeya aramiya Erebî ji aliyê çepê ji aliyê rastê dest pê dike. Alfabeya kirlî Kurd li ku bûne alfabeyek bi kar anîne yani em nikare bêjin ku Kurda tu alfabe mayî ku kar naaniye. Çawa em dibêjin çima em wiha dibêjin ji ber ku Kurd li kî derê bû pêdiviya wan û nivîsekê hebûye pêdiviya wan û nivîsekê hebûye û Kurda li gorî xwe nivîsek nivîsandiye. Kîjan nivîsî çawa nivîsandî herî nêzik kîjan bi alfabê zanî bûye li gorî qirika xwe li gorî devoka xwe alfaba çekirî. Kurdên qirillî jî li Kurdistana Sor em dibêjin li aliyê Qafqasya yani di nav tixûbê Rusya berê de Kurd li wê derê gelekin yani hergî welatê ku tu bêjî li aliyê Qafqasya Kurd lê tune sedî 10 Kurdin. Yani ji Gurcistanê bû hetê Türkmenistanê hetê Tacikistanê nizam hetê kî derê Kurd lê hene Kurda ew alfabe bi kar anîye. Hetê 1945 wan Kurda alfabeya biborin hetê 28 alfabeya kirlî bi kar anîne. Hetê 28 de alfabeya latînî amade dike ji aliyê İshak Morogullar me ew alfabe dî me diye Pirtûk jî lê hatiye nivîsandin ji ber ku li nav tixûbê Ermenistanê bi fermîtî dersên Kurdî zimanên Kurdî radiya Kurdî weşanên Kurdî de hat kirin dersên Kurdî jî de hat kirin bi wê alfabe ders hatiye dayîn alfabeya latînî. Hetê kengî hetê 1945 li Rusyayê şoreşek dinê pêk tê hikûmet dixulipe nizam çi dibe
Rêvebirin Rusyayê alfabeyên girêndî bilî yên kirilî hemûya qedexe dike. Hemûya qedexe dike. Ji ber wî hawî wê alfabeya latînî ya ji alî Îsak Moroglular hatiye bergevandina tîpgezandina latînî îja diguherînin ya kirilî. Ew jî dibin serokatiya heciyê cindî alfabeya latînî dibe ya kirilî. Hîna jî hinek kes alfabeya kirilî ya jî ya Îsak Moroglular bi kar tîne. Alfabeya İshak Moroglularê 1928 bine vê dîroka ew ê bê pêşa me mêlê mêzekin alfabeya latînî ya ewil ya rêya teze û gelek pirtûk û rojname û radyo û nizam çi xebat hatine kirin dibistanên pirtûkên dersê hatine amadekirin bi vê alfabeyê hatiye amadekirin 1928. Alfabeya Erebiya Aramî ew kengî tê nav Kurda ew piştî Müslümantî tê Kurd qebûl dikin 1978 ez bawerim yani duwa dermana dey Kurd derbasî alfabeya Aramî dibe. Alfabeya Erebiya Aramî. Ev alfabe ji aliyê Kurda dîsal gorî têra qirika wan nake. Têra qirika wan nake, têra fonetîka dengê wan nake. Li gorî xwe çend herfa tîpa lê zêde dikin. Tîpa lê zêde dike. P, Ç, J, G ez bawerim vana di Erebî tune, di Kurmancî de heye, di Kurdî de heye, Kurd vana lê zêde dike. Alfabeya Aramiya Erebî de dîsa ji aliyê çepê ve tê nivîsandin û hîna jî ev alfabe ji aliyê Kurda ve tê bikaranîn. Pirranî li Başûrê Kurdistanê hîna ev alfabe tê bikaranîn. Li Başûrê Kurdistanê û hinek jî li Rojhilatê Kurdistanê hîna derbasî alfabeya latînî nebûne, hîna ev vê alfabe bikar tînin. Soran gelê me soran hîna jî pirranî wan alfabeya Aramî bikar tînin. Alfabeya latînî ya ku em îro yani dersa xwe li ser dikin û anha me lê nivîsandiyo xebata xwe li ser alfabeya wê dikin. Alfabeya latînî em yani gelek alfabeyên latînî dizanin herkê dusê alfabeyên latînî dizanin. Alfabeya latînî ya ku em bikar tînin dîsal gora fonetîk û deng û qirika Kurdayê. Gora deng û qirika Kurdayê. Ev kijanayî ji aliyê Celadet Bedirxan 1932 hatî nivîsandin. Ev alfabe amadekirin li ser weşan kirî. Meya kirilî digotibû çi 1928 de. 4 sal paşê alfabeya ku li aliyê Kurdistana Sor hatiye amadekirin piştî wê 4 salê dinê ji aliyê Celadet Bedirxan û hevalê wî li Şamê bi kowarekê tê weşandin bi tîpên Aramî latînî cara yekemîn kowarek tê weşandin. Em jî wê alfabe bingeh digirin. Çima têkiliyak navan tune bû ez bawerim nihan teknolojî tune bû belkî hay ji hevdû jî tune bûn. Ji ber wî alfabeyeke nû amade kiriye. Ev alfabeya latînî 1919 de dest bi xebata xwe dikin. 1919 de dest bi xebata xwe dikin ama wê demê ji ber ku şerê cîhanê yê yekemîn û yê dîwêmîn yani û serhildanên Kurda di nav Osmanlî perçebûna Osmanî û sirgûnbûna mala Bedirxaniyan ew xebat werê li ortê dimînin naqede. Heta ku 1932 dîsa li sirginê mişteqînê li Şamê ev alfabe bikar tîne. Ev alfabe 31 tîp û pêvdengeke. Pêvdenga me diftong dibêjin xwe yê 31 herf tîp û diftongeke. Em ê wê bikarbînin ya em herî zêde bikartînin ev alfabe yani nêzîka 40 milyon Kurd hebe em dikanin bêjin 30-35 milyon Kurd
alfabeya latini ku em îro bikartînin wan vê alfabe bikartîne. Em vê dîroka ku 1932 da 15 gulana 1932 da kovara hawarê tê weşandin cara yekemîn bi vê alfabe hatiye weşandin ji 2006 vir de wek cejna zimanê Kurdî 15 gulanê wek cejna zimanê Kurdî tên pîrozkirin. Alfabeya kurmancî ya ku em ê ser bixebitin ev e. Ez ê vana dersek dinê de ji xwe bêjim ama niha ev alfabeyê yani li gorî dengê xwe mesela ê heye, î heye, li sereneka kumik hene, li sereneka tune diftonga wê heye, xeya wê heye, wêya wê heye, veya wê heye. Dîsa hemû li gorî qerik û deng û fonetîka Kurda şekil danîne ji bo alfabeya Kurdî. Em ê derbasî zaravayên Kurdî bibin. Zaravayên Kurdî gelekin hinek kes dibêjin hinek ji wan devokin, hinek jî dibêjin na vana ne devokin, vana zaravan e. Ji ber ku erdnîgariya Kurdistanê ji hevdû belavelayê û teknolojî tune û dewleteka wanê fermî jî tune bûye. Dewleteka wanê fermî jî tune bûye. Hinek devok ji hevdû qetiyan. Em dikanin bêjin ku em dikanin ji bo di milî ez dizanim ki hema ji bo zazakî tenê em 4-5 navalê dikine. Ji bo kurmancî dîsa 4-5 navalê dikine. Yani heman zaravayê hew zaravak tenê lehçeyek tenê ama em 4-5 navalê dikine. Kurdiya jor, kurmancî, herewere, Kurdkî, Torîkî, Serhadî, devoka Anatolya Navîn, devoka Serhadiya, devoka niza Kîderê, devoka niza Kîderê. Wa devokana cana bûyî wek zarava hatiye karanê. Paşê îja Kurd nav çar perça kirine çar perçe û ji hevdû dûr xistin. Yani nehêştin bigîjin hev ku têkiliya wan di nav wan de hebe û va zaravayana zelal bibe. Yani devok ji hevdû hatine xetandin. Ev jî hinekî zortir kiriye, dijwartir kiriye. Zaravaya me ewlî soranî ye hinek jê dibên kurmanciya jêr li gorî min soranî ye kurmanciya jêr nizanim ama li gorî min kurmancî. Soranî bi piranî nav tixubên Başûrê Kurdistanê ye û hinek gundê wanê ku li ser navbera Rojhilatê Kurdistanê de li wa derna jî tê bikaranîn ew soranî kartînin, soranî dixebitînin. Nêzîka 3 milyon Kurd soranî daxivin û alfabeya aramî nav kartînin, hinek ji wan yên aliyê Ewropayê soranî bi tîpên latînî bikartînin. Li Ewropayê dersên kurmancî ê Kurdî yên soranî bi alfabeya latînî bikartînin li vê derê alfabeya aramî bikar nayînin. Ama li Başûrê Kurdistanê alfabeya aramî bikartînin. 2 milyon Kurd hene. Gelen periya wan li Süleymanî, li Helepçeyê, li Hewlêrê û li Duhokê der û dora wan soranî daxivin. Nêzîka 2 milyon Kurd bi soranî daxivin. Kurmancî alfabeya Erebî û Latînî bikartînin. Yani em dizanin Kurdên kurmancê ku li rojhilatin nav tixubê Îranê de ne û kurmancê ku li nav tixubên Başûrê Kurdistanê de ne alfabeya Erebî aramî bikartînin. Ama yên dinê yê Rojava piştî şoreşa Rojava dest bi tîpê latînî kirin. Niha nêzîka 900,000 xwendekar bi kurmancî û tîpê latînî perwerdeyiyê dibînin. Nêzîka 7-8 salê Kurdê me yê Rojava bi tîpê latînî û bi kurmancî dersê dibînin.
20 milyon Kurd dibin her iki ve zaravayı dağıtın, zaravayın kurmancı. Gelen perivan 20 milyon Kurd şu naft xube Bakurê Kurdistanê yani dagirkerên Türkiye nihar ser Erdêwanê li wê derê yani naft xube Türkiye li Bakurê Kurdistanê 20 milyon Kurd heye 20 milyon Kurd nêzîka yên Bakur rêndî dimilî hemû bi zaravayên kurmancî daxivin û Rojavayê Kurdistanê hemû kurmancî daxivin. Di milî heye di milkê Zazakî li herêma navt xwe Bakurê Kurdistanê tê axaftin yani em dizanin paytaxta wê wek ji me re paytaxta zaravayê me yê di milkê em dikarin bêjin Dêrsim Çêvligê Dêrsim Çêvlig Amedê di wê xetekê de heye ama ev jî nêzîka 2 milyon 3 milyon di mil anzaza di navt xwebên Bakurê Kurdistanê ye. Yendinê wek em bêjin hewremanî min li vê derê çend kesê hewremanî dî û çend herfên zazakî zanim yani me gava wan bi zazakî sohbet kir bi hewremana re tu pirsgirêk tu nebû yani rahetî yekî zaza û yekî hewreman dikanin bi hev re zazakî baxin ji hev fehm bikin. Çawa wê ji hev fehm bikin? Wek dema gaval Amedê Meddê yekî Dersimî û yekî Pîranî yani hênê ya jî dara hênê daxivîn digo ya zazakiya vanan ne weka me ye. Wek kurmancekî Semsûrî û yekî Şirnaqî baxivin. Yekî Şirnaqî û yekî Semsûrî baxivin. Yani gava hakimî ziman be ew rehetî di mil û hewreman ji hev fehm bikin li gorî min jî hev jî heman zaravayê. Lorî helbestkarekî navdar heye hemû dunya wî nas dike herkes wî nas dike yani ne Kurd tenê wî nas dikin hemû yên wêjeyê helbestê nas dikin Baba Tahirê Hemedanî bihîstiye. Baba Tahirê Hemedanî gava em dibêjin ya ji Baba Tahirê Lorî bi zaravayê Lorî nivîsandiye bi zaravayê Lorî nivîsandiye ew jî zaravayeke Kurdî ye. Zaravayeke Kurdî ye. Dibêjin ku ev lor li navt xwe Rojhilata Kurdistanê navt xwe Îranê bi Farisa re cîranin Faris dibêjin ki Baba Tahir dibên ku Lorî nivîsandiye Lorî jî Baba Tahir destpêka wejeya dunyayê ye ya Farisa ye wejeya cîhanê jî ya Farisan dest pê kiriye. Dibe wê çaxê Lorî zaravayeke Farisî ye ne zaravayê Kurdî ye. Yani Baba Tahir Lor Baba Tahir bi Lorî nivîsandiye Baba Tahir bavê wejeya cîhanê ye ama Lorî zaravaya Farisî ji ber ku nav û dengê Kurda li cîhanê belav nebe wê jî ditemsînin. Hinek kes dibêjin Türk jî dibêjin Baba Tahir Türk yani Lorî nivîsandiye Lorî zaravayeke Kurdî ye ama ji ber ku bêxwedîtî herhalde vêhatin serê bere anha Lorî dibinê çiçkekeleyî ku dikin ji destê Kurda bigirin ama reş spî ye ziman zanin ew çixwasî jî bêjin nikarin zaravayên Lorî zaravayên Kurdî bikin zaravayên xwe navdarên me yên dîrokê de navdarên me nikare bikin navdarên xwe ew ê roja wê bê ew ê heqê Kurda teslîmî wan bikin. Dibe cara evlî gorî dîrokzan û arkeolog dibêjin li ser stûrê Sumeriyan yani li berî zayînê 2003 de navê Kurd û Kurdistanê derbas dibe. Dibe Kardokî Sumeriya wê çaxê Kurdar gotî Kardokî jî wek wanê çiyayî wek ê çiyayî tê gotin dibe ser stûnên bajarê wan nivîsandine Kardokî hatin Kardokî tên wek wanê çiyayî hatine cara ewlî em dikanin bêjin 2003 de navê Kurd û Kurdistanê derbasî dîrokê bûye
tiştekî dinê yani hatta ku gava çiğ tu nebijî yani tiştekî tabletek an kebrek an nivîsek an resimek ku qala dîroka Kurd û Kurdistanê bike tu nebijî em nikarin bêjin ku ev rast e ji nivîs tu nebe an di binê erdê de kevirek alkologek tiştek tu nebe em ê ji wê jî ribêjin ev efsane ye efsane ye. Ez bawerim slata me duyemîn vebû gelo vay vebûye ha slata me duyemîn vebûye ez ê li vê derê hinekî alfabeya Kurdî hinekî ser alfabeya Kurdî jî bisekinim û îro xelas bikim. Da alfabeya Kurdî me got ki ya latînî ku em ê kar bînin hemû niha hemû enstitûyê me pirtûkên me yên kurmancî yê kurmanc bi kar tînin alfabeya latînî ev e alfabeya latînî ev e soran jî gava bi kurmancî dinivîsin bi vê alfabê dinivîsin û di mil jî gava dinivîsin vê alfabê dinivîsin û lorî jî dinivîsin vê alfabê dinivîsin felî jî gava yên aliyê kirmanşa heywan ferî jê dibêjin ew jî gava alfaba latînî dinivîsin vê alfabê bi kar tînin. Alfabeya latînî wek yên Kurdî em çawa dinivîsin wiha dixwînin yani li pêşiya dengekî li paşiya dengekî du herf bê kêleka ev dengekî nû derdixe li ba me tune di Kurdî de kurmancî de tune di kurmancî de çawa deng derkeve wiha tê nivîsandin yani tîpa pêşiya xwe ya paşiya xwe xêndî îyê tu herf naguherîne ew jî dersên pêşiyê de em ê bêjin ama deng derxistina wan hinek herf cuda ne yani dibikî şeklê wan dibikî şeklê wan mîna ya İngilizî be mîna ya Türkî be mîna ya Swêdî be mîna ya Almanî be ama deng derxistina wan cuda ye ji ber wî havî va denganê ku ez ê derxim hûn lazim e baş godar bikin û dikanê bi mir dubare bikin ew ê ji bo we baştir bibe. A A tu çika me tune A B ew jî tamam ve C yadinê Ç yani Oğlum bak ses açma. Ç yani A B C Ç dibinê wê din çikeyî bûyî Ç ve C'yî nabij J Ç'yî ev D wek çawa tê nivîsandin wiha tê xwendin ev jî gerek hûn vêya baş tê mêzekin ji ber ku ev her du tîp tê tevlîhevkirin yani ew ê tê tevlîhevkirin ji ber ku şeklê wan nêzîkî ev e yani deng derxistina wan cuda ye hemû dengê wê cuda ye ev dibe rast derdikeve devê min çawa derdikeve wa derdikeve tu pirsgirêka wê tune yadinê em ê bêjin serê zimanê me li binê diranê minî pêşê dikeve adinê
Kurman Kurd jardur dibe seri zamanete gelin bine diranete kav. Adı ne? Am dibe Rasta dikave tu çıkave tünü. E E Evji F'ye F F G yani çavat denivsandın vajde xwandin ev heye he ev ne vaka İngilizce ne a vak nizanım a zaman ekinde çavabı nizanım ama da kurmancıydı alveder Yal serve kumuk hebe, kumuk hem de bejnij veyare, vi şapke serve, kumuk ke serve, fotoğraf serve, gaval ser tipek ke hebe, ser veya jeyi, ser ejeyi, ser iyejeyi. Debe denge xo belend bike, aliye jorda belend bike. Biner, işaret avi, nişange avi, ba aliye jordeyi. Debe ki denge xo belend bike. Loma em jerdvin, seri zamanı me dahar ne petiye drane me petiye goşte drane me dikeve. Avad bir seri zamanı me cikinake ama adını bir avaya ev j'yi j Qui boit? j ev K'yi K Miner ya me kajiyeyi ama vaya K tu çıkavetini ev J'yi ne J'yi J nabiye nabit iştekini hev J gellek peyven kurdiye her izeyde bir J'yi heyi J biraz jine de şevet tabi ve hamu ya jin jiyan jiyan J ev K'yi ev L tu preskriptunu zamanı dinleyici duayı alfabe dinleyici duanı ev ne o devimi de bu gloverek ev de bu P ev K kalandi K Revederi ne kuyu K'yi ev R ev S ev ne ya veya J ev ev J'yi ev J ev T'yi T em dizanın T'li preskriptunu tamam var tavank ev denk alvedi alvederi yani dünya karkam derdik vederi demin harfe kurta veya ne disa kumuk liselme gotu bu kumuk li gavasar harfe kebe sertipe kebe lazım em denge xo bilin bikin vaji bilin dibe aliye jorde dahar va d va vaya ve devle neviye leva xwadikim neviye ve devle ve dikim ve ev ve yadı ne ve ev ve ev ve neviye mesela devle xwad harfeke behasbine avya behasbine
ve Fred be. Yadını neviye de ve xwe behesbin. Yani dengi undar dixin nevi bikin. Nevi bikin. Ve. Adını ve. Yani jevdu cudayı o da Kurdî de lazım mı? Piranî ji bo dûrbûn û nêzîkbûnê. Ji bo dûrbûn û nêzîkbûnê jevdu tê derxistin. Ev xe. Yani em nikar bêjin geyî gavan dibên xal, xalo, xwarzê, xêr, xwîn, wek wê vê herfê bikar tînin. Xelîl, xezal, xêr, xar, wek wê. Ev ye. Ev jî z. Ev jî diftonga meyî xwe. Du heb her herfatî keleka hev, du heb herfatî keleka hev dengekî nû derxistî. Çima tena xwe ba me ver gota xe, va jî tena xwe bi weyê. We yek xe ye we. Ama hatine keleka wî xwe. Bana jî bivin. Ji tîpê li serê çûk. Tamam. Vana ye girdek bun, yen mezin bun. Vana jeb çuku A, B, C, Ç, D, E, F, G, H, I. Bener gava un buçuk binefsinin B noktuk ne nevisin. Gava un mezin jib binefsinin gerek un noktuk edane iniser. Veya da nevisandın avê de gerek un jber bikin. Vaya bir yap çuku vajî ya mezine. Yapçuk uyamazın. Apçuk bir noktuk diye nefsandın, amazın bir noktuk diye nefsandın. Yani gerundu kurmancı bir nefsinin, bu kurdi bir nefsinin lazımın ve eye birçok bir nefsinin noktuk, amazın jî bir noktuk. Vek a İngilizi. F I adını I J, K, L, M, N, O, P, K. Mine va K'yi, va K. R, S, Ş. T, U, V, X, Y, Z, xwe. Em ji bo alfabê çend hev tîpek hûn dikanin tevlî hev bikin. Em ê wan hinekî ji hevdû binivîsînim. Êzing, êriş, kêr, bêr, dêr, zêr, hevan bêjin dê, bê, dê, gava eger ez veya bixwînim ez ê bêjim êzing ez gava veya eyê binivîsînim azing ama ez nabêm ezing ez dibêm êzing
من قوتي ازنك ازنك اف ارش ارش نا يعني اما باب اي بنفسان ده باب ارش ارش اما نا مقوتي ارش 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 تكن اف گر از بیا کیر کیر وها بنفسينم اي باب كار یک کره یک کره کر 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 اف بير بير قال از بنفسينم اي بر بر بري من يك كير يك كر يك بير يك بر بير بر دير adını der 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 ve khani der ev bir ev der ev ber ev der ev zer ger ez be benefsinim yani ez bir bikim kumukavideynim ser ev be zer yek zer yek zer yek deyi yadını de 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 dayık de adını de ev b ger ez bekum benefsinim ev be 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 jevdu cudayı ev te hatın de ev te yadını ez benefsinim te kese düyemi de ma boride te got adını te kiti ev te adını te es mingo tego te yani vakumu kana ne jboku ama jbo şekil be guhartim jboku dengi wan hevdu cudayı lazım em tevlihev nekin tamam mı? Pır sır بنفسي نال sır dır zır kır mıl çır وكوي يعني بواتب جي امي كان هبا بنفسي مر وكوي هفانو غافا پر yadın edibi bir yek pır yek bir yek sır yek sir yek dır nizamdır çi morre nivisan diye adını edibi dir zır zir yaji embe jır jır yaji bejin j adını ji zır zir j ji mıl mil çır çe çi mır mir yani pır pir sır sir dır dir zır zir j ji mıl mil çı c ambejin biraz cıbı adını çı ci mır mir yani gava gelun vat kumukana va harfana tevlihev bikin şuna ambejin sir une bejin sır şuna ambejin pir une bejin pır şuna ambejin mıl une bejin mil şuna ambejin mır
hûn ê bêjin mîr. Mîr bû, mir. Mir, mîr bû. Yani wek wê hûn dikanin tevlîhev bibin. Lazim bi va dengana jevdû bê derxistin. Taybetî di nivîsandinê de. Taybetî di nivîsandinê de. Ji ber ku yê hemberî te çi nivîsan dibe wê bixwîne. Ya kew qey jî ez albêderê şey jêpêv kel kel kom kum kamil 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 yani ez ê binivîsim ama wataya wî ne li gorî wê Rahmetli. Ve küçük iyice büyük babam herhalde şu odaydı bakar. Odak mı sanki karşıydı bu. Sadin abiden geçete ya. Odaydı diriyse o klikin. Karmandın bejin karmandın kom kom wek wê yek dibi ker yek dibi qer yek dibi kelandî yek dibi kelandî yek dibi kel yek dibi qel yek dibi kum yek dibi qum yek dibi kımıl yek kımıl adı ne dibi kımıl karmandın karmandın yani bejin nige mi karmiye karmi karmandın karmandın kom kom yani gervun va harfana tevlihev jî bikin wataya peyvê guhertin hûn ê tiştekî jê fehm nekin hûn ê tiştê bixwazin jî hûn ê şaş jêr bêjin ya dinê jî em bêjin tu tu de du que ku zor zor neyse ben çarpma nivîsam te tu te tu de du kör kur zır zur bu bu bı bu bı bu te tu de du kör kur zır zur bı bu yani dengevi j cudatırı zugotunok yarış kurahi kurt Waten nivîsandin kum bidane nivîser
Kurdistan, Kurdi, Kurmak da aynı ser, bunda aynı ser de bir şeklinde. O ha. G, o gu. Ya her müzedele baldar mı veya bakın. Gul, gul. Gule, gule. Yani veya baldarbın. Gu. Ne güle güleyi, ne güle güle Türkiye. Gule, gule. Gule. Tipa mednik janayi. Ve. Hem bana beşin bes. Ve, ve, boya nezik, ve, boya dur, vi, boya nezik te gotin, kesese yemin ner, vi, boya dur te gotin, ev, keleka meyi, boya nezik te gotin, ev, boya dur te gotin, van got, van, nevroz. Yani em nabêjin nevroz, em dibêjin nevroz. Ev şaşı, nevroz, heval tune, halu heval wa pirsina wê yani rewşa wê dipirse ew şikî dinêye. Ev heval nine, ev jî şaşı. Heval, şervan, yadine şervan, yen soran ji ber ku soranî de ve tüneyê web kartînin ji ber wê havî ew wiha dinivîsin rojekê hûn hevdû swar bûn ne de qirika hev ne bêjiya tu şaş dinivîse falan ew pirsi tu kîjan zaravê dafo kîjan zane ji ber ku ew vet soranî ditune soranî di vetune bi veya wê tê nivîsandin ew jî wiha tê nivîsandin. Yadine diftong ez bawerim ve xe. Ha yek xeya me heye sez ve xeyî jî çend hemînaka. Xelîl em nikarin bêjin Halîl em nikarin bêjin çi bêjin Gelîl em nikarin bêjin nizanim çi yani ya jî bawerim İngilizî wan di wekî wiha dinivîsin xeyê warê dinivîsin. Yani ya Kurdî de ya rast Xelîl. Em gava bêjin xalbendî xalojin xaltîk xêr xalxalok kesxatûn hatûn yani bir kezîce derxin hatûn xewl
خو خلیل خالبندی خالوژن خالتیک ام دکانم بیجن خال خیر خالخالوک خاتون خو خو yani bi va tîpê dinê yekî jî nayê nivîsandin em vana jê bibin. Xe ne x'i ne tiştekî dinê em ji wê re nabêjin x ya jî nizanim tiştekî dinê jê dibêjin çi nizanim. Hew hew xeyê xe xe li Kurdî de dengekî gelek heye. Ji ber ku di zazakî jî de sezê wê jî bêjim veya jî albê derê bêjim. Alfabeya zazakî sî û yek tîp hevalno diftong tê tune diftong tê tune ev tune di zazakî de zazakî de ev tune ger hûn rojekê hûn têkevin qirika hev ewil ji wan bipirsin yani devoka wa zazakî ne zazakî ye ji ber ku yê zazakî be nikarin diftongê bêjin diftongê nikar bêjin yani nikar bêjin xwîn dibên xûn xûn xişk yani xişk ji ber ku diftong di wan li alfabeya zazakî de tune alfabeya zazakî de diftong tune xweşik xwîn ne jê bibin xwişk xwarzê xwarin em bana yekê bigirin dest em ê ser wê mînak bidin ez vêya mezin bikim xwarin xwarin ger ev xe tune bat serî de me bixwanda me weta warin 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 na em dibêjin xwarin eger ev tune ba xarin xarin divê xarin na ya dibêjim ez dibêm xwarin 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 yeka dinê jî mînak binivîsim xweşik xweşik me anha vê xeya serî derxist ma çi ma weşik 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 xweşik li ku weşik li ku na me we jê derxist me we jê derxist bu xeşik xeşik xe xe xeşik xeşik na ya dibêjim xweşik e ev xwê ev jî xwe yani vana jî em gelekî bi kar tînin xwêdan xwelêdank vana jî wiha tê nivîsandin lazim û dîvtorkê binivîsînin em dikarin bêjin berxwedan serxwebûn kêfxweşî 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 em nikarin hesa wê kêfxweşiyê çi ortê de ya diftong ortê de ez vêya fazla mezin bikim biner me ev xe jê derxist kêfweşî kêfweşî na me gotibû çi em dibên kêfxweşî me ev jê derxist kêfxeşî kêfxeşî me serî digotibû çi di kurmancî de çawa bê xwendin wiha tê nivîsandin çawa bê nivîsandin wiha tê xwendin manka kêfxweşî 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 yani ez vana gava jê derdixim yekê jê derdixim ez dibêjim kêfxeşî ama na min gotî kêfxweşî kêfxweşî ji ber wî hawî lazim e diftongê bi kar bînim ez bawerim tîpek dinê ku em mînak jêr bidin tune em ê îro xelas bikin yani zaravayên Kurdî
zarava û alfabeyên Kurdî û alfabeya ku em ê bikarbînin ya Latînî me îro mînakê wan nivîsan sibê ne du sib em ê dersa xwe ya dinê jî bikin. Spas dikim ji we re mala we ava yên tevlî bûye malê ava em ê bigirin. Ez vê YouTubeê jî